Rojnameyeka Rûsî biryara Rûsî ji bo dabeşkirina Sûriyê eşkere dike. Rojnameya Rûsî nîzavîsîmaya Gazîta di navbera desteserkirina Moskoyê li ser bendera Tartus û krîza sûtemenî û benzînê li Sûriyê girê dide. Ew ê bingava mîna navendekî piştevaniya petrolê Rûsî ji rejîma Esed re hejmar dike wek alternatîvekî ji nefta Îranê re û ev yek bi xwe wateya razîbûna Rûsî ji bo dabeşkirina Sûriyê. Rojnameyê dibin navnîşana bingeha leşkerî li Tartusê wê bibe navendek petrola Rûsî got Amerîka û İsraîl li ser vîna Moskoyê ji bo dûrxistina Îranê ji ber ava Deryaya Spî û dabeşkirina Sûriyê bi awayekî praktîkî. Rojnameyê li ser zarê pisporekî leşkerî Rûsî belav kiriye û gotiye bêguman Rûsya dikare pêdiviyên Sûriyê ji petrolê û neftê peyda bike û bi kirêdana bendera Tartusê nîşana wê yekê dide ku êdî rejîma Esed wê nefta Sûrî nebîne. û bi vê gavê Rûsya razî ye bi dabeşkirina Sûriyê bê ku bi xwe ragihîne. Rojhilatê Çemê Firatê bihemî jêrzemîya xwe ya berhemê petrolê wê dibin xizmeta dewletên hevpeymaniyê bi sergotiya Amerîka de be. û ji aliyê xwe ve cegirê Serokwezîrê Rûsî Borisov wiha dît kêlgehên petrolê yên sereke dûrin ji destê rejîma Sûriyê û ev bi xwe mîna sedemekî ji bo bi kirêgirtina bendera Tartusê ye. Her wiha di raporta rojnameyê de hatiye encamên serdana cegirê Serokê Rûsî Yurî Borisov ji bo Şamê binîzik wê Rûsî petrol û neftê bide Sûriyê nek Îran. Rojnameyê dazanîn ku piştî hevdîtina Serokê Amerîka Donald Trump û Serokê Misrê Abdülfettah Sîsî di roja nehê Gulanê de û her li gorî ragihandinên rojavayî Qahîra rê nada barhilgerê nefta Îranê biriya qenata Suez û di encamê de krîza benzînê li Sûriyê derket. û di encama civînê di navbera Serokê Sûriyê Beşar el Esed û cekirê Serokwezîrê Rûsî li Şamê îdî bendera Tartusê bo 49 salê bi kirêdaya Rûsyê û Îran jî dest danîbû ser benderek biçûk li Tartusê.